Seni mahveder. Li ser riya Îbrahîm Xelîl li gorapana tankera ku eval pişmîne li evî gorapanê dabî îro demjimêr 11 sibehê şer di navbera sî kesan de dirust bûye. Li gorî ku ew zanyarîn herî dayî bi dest me ketîn du kesan êrişî kesekê din kirine. Ew her du kesên êrişkar yek ji wan navî Mehmûd Siltan e ku temenî wî sih salî ye, xelkî Silopî ye. Yê din jî navî wî Yener Ateş e ku xelkî Hezexê ye, temenî wî 23 sal e. Li gorî berdevkê polîsên Zaxo ji Tora Medya û Rûdawê re ragihand, van her du kesan êrişî kesekê kiriye bi navê Reşîd Ehmed Qeretayî ku ew jî xelkê Silopî ye, temenî wî 34 sal in. Li gorî ku tê gotinê Mehmûd Sultan ku kesê êrişkar e, hem zavayê Reşîd Ehmed ye ku ew kesê giyanê xwe ji dest dayî bi çeqoyan êrişî wî kiriye. Di encamê de du çeqo ku kîrî çûyîne xwarê, yek bi ber sîngî wî ketiye ya din jî bi milî wî ketiye. Di encam de heta ku gihandîne nexweşxaneya Zaxo giyanê xwe ji dest dayîne. Li gorî ku ew dîvçûnên Tora Medya Rûdaw kirî ji çavkaniyên taybet yên hêzên ewlehiyê yên ku di nava gorapanê de ne ji Tora Medya Rûdawê re ragihandin ku pêştir evan kesan kêşeyeka civakî gel hevdu hebûye. Ji ber wî yekê jî her du kes daxilî ku ev me navê Mehmûd Sultan û Yener Ateş her duyan êrişî Reşîd Ehmed kirine ku di nava gorapanê de bûye, yanî şofêr bûyne, her sê jî şofêr bûyne. Em gel kes û karên wan jî axivîne lê ewana nexwast ku ji bo çavkê kamîreyê biaxivin. Ewana gotî kêşeyeka kevne di navbera her duyan de dirust bûye ji ber ku Mehmûd Sultan xwe zavayê Reşîd e ku ew kesê canê xwe ji dest dayî. Nexwastin zanyariyên zêdetir bitin. Niha kes û karên wî hatine ji bo ku termê wî rewaneyê Bakurê Kurdistanê bikin. Termê wî jî niha li pizîşkiya Dad e ya Zaxo. Her du tometbar jî li gorî mada 405 ya sizadana Iraqê hatine desteserkirin. Niha lêkolîn ser bûyerê berdewam e. Termê wî jî li pizîşkiya Dad e ji bo ku zanyariyên zêdetir, hûrgiliyên zêdetir derbarê can ji destdana wî û her dîsan jî ew şerê di navbera wî de çûbûye sedemê şerî jî û sedemê ku ew bûyer çêbûye zêdetir eşkere bikin.